Serxwebûn. Bira zanibê pir xweş e serxwebûn, bi destê we ye hatin û tev hebûn. Tu azad û serbest û pir payedar, bi destê te ne tev de rejîm û dar. Xwedî dewlet û leşker û perleman, xwedî nav û nîşan û ala û nan. Di nav dewletan de dibî serbilind, li hundir dibin tev xwedî mal û gund. Li her dewletek qunsilek dê hebî, şiyarê welat û mirovên te bî. Hezaranê dezgeh bi dest têne kar, xwedî ke bi wan leşkerek navîdar. Firokan tu çêke gelek tank û top, bi şûn ve bihêle gelek rêç û şop. Tu sînor û derbend û bajar û gund biparêze hingî dibî serbilind. Dikarî bi zanîn û zor û huner tu rista xwe deynî li her şûn û der. Zimanê te şêrîn û pir xweş dibî, riwê her kesî dê bi te geş bibî. Ji nû ve bibêje kurê kê me ez, gelek mêr û gernas û pir çê me ez. Xwedî dewlet û zar û pir leşker im, kurê Koreş û Kawîs im ejder im. Belam pir hesanî mebîn serxwebûn, qelem pir giran e hemî tirs û xûn. Bi zindan û talan bi kuştin bi şer, xebat û lebat û civîn û veger. Divê goriyên pir divê rê bidin, bi ser xwe nikarin bijîn ger nedin. Heta ku nedin mal û can û hebûn, bi destê xwe naxin kesek serxwebûn. Hezaran hezar mêr di vê rê diçin, di vê rê de em wek hev in mêr û jin. Ku bajar û gundên te kavil nebin, hemî arezûyên te tavil nebin. Welatê te tev de gemar û qirêj li ser wî bira rabe xwînê birêj. Bi xwînê tu paqiş ke gerş û gemar, mehêle ku bustek bimênî beyar. Eger mal û can û serê xwe nedî, te ev serxwebûn wilo xweş nedî. Di vê rê de bimre tu dilşad û geş, gula sor di sînga te perwaye xweş. Li ber pê birêje tu mal û hebûn, mebêje ku bimirim çi ye serxwebûn. Ew ê ku bi Cengîz re cengê bikî divê rengê Rustem li kengê bikî. Eger em dixwazin ku azad bibin, li ser vê stêra xwe dilşa bibin. Divê em serê xwe bidin ber şegan, netirsim bi carek ji dengê segan. Ew ê ku xwe berdî Ferat û Qizil, gerek avjenî zanibî ew bi mil. Ew ê ku ji mal û canê xwe têr, dixwazî bikî ew şerê Erdeşêr. Ew ê ku bi xencer neparêzî cî, li ber ço wekî go diçî her diçî. Eger ku bi xurtî naparêzî rez, ji hawîr dixwin wî rezî hirç û pez. Eger ranekî xweş li ber bexçe sênc, ker û golik ê herne nav çar û pênc. Dixwazim bizanî ku barek giran venakin girêka me dest û diran. Eger em ne mêrxas û gernasî bin, nikarin di vê rê ve derbasî bin. Eger em bitirsin ji dar û ji ben, nikarin vî barê giran hilgirin. Eger em ne jîr bin û dest nedin hev, nikarin girêkê vekin em bi dev. Ne sedrence lîstik, çi nehberk û dam. Divê ku berî dijminan herne dam. Çeqûber li me çê bikin em diçin, divêm ku bi hev re tu car pev neçin. Bi xurtî bi hev re herin ceng û şer, bi mal û ziman û bi can û ciger. Bi hev re bikin em şerê borcwaz, çi pale çi cotkar çi azadîxwaz. Binêr olperest û hemî êlperest bi hev re şerê me dikin dest bi dest. Tenê em nikarin bibin yek enî, li ber riwê dijmin bes e ez benî. Heta kengî her wa em ê perçe bin, ji solê began re wekî firçe bin. Ji olê ji êlê nema kar dikin, dixwazin bi kurdî me bindar bikin. Ne kurd in ne jî wek me azadîxwaz, hemî kevnexwaz in dibin borcuwaz. Welatê me xwarin bi zor û bi dîn, ji derdê awan min ceger bûye xwîn. Dinalim diqîrim wekû çeng û ney, li sîngê kişandin hezar dax û key. Dixwazim şiyar bin ji dil xwendevan, jin û mêr û gundî hemî palevan. Bi hev re herin pêş bi rîp û bi xap, bi ser wan de bişkin wekî şîp û şap. Heçî ku bixwazî bi rast û ji dil, di gel me bi pêş de herî mil bi mil, kurê kurd e ew jî dibî serbilind, birayê me ye ew kesê pak û rind. Belam ew kesê dest bidî dest neyar, neyarê me ye wek sehê dîn û har. Divê bête kuştin wekî mar û mişk, meger mehdera wî bikin dê û xwişk. Belam çende bûrîne ev meh û sal, kudik qet nebûne keroşk û xezal. Di cewrên guran jî çi mêr û çi jin kedîkî, xwedîkî dibin qet bizin. Ne rast e ku bêjin hemî em yek in, weyan em bibêjin dibî tewbe kin. Ku çêlîkê maran bi jehr û mirin, wiha reng e cewrên guran tim gur in. Divê dar û ferman bi destê me bin, di sênca me de ba dever qet nebin. Şiyar bin, li kar bin, wekî cin û jîr, bi pêş de bibin em mirovên feqîr. Hevalo tu rûmet bide palevan, ew e pişt û hana te rojên giran. Ew e ê ku dezgeh bi pêş ve dibî, li ku danêşî ew weya xwe çi bî. Hevalê te ye ew, çi tirk û çi firs, Ji ku ye? Li ku ye? Kî ye? Lê mepirs. Çi partî bi te bê û bawer bikî, nebî ku ji wî re xwe gawir bikî. Tenê hoşiyar be. Ne derwêş û dîn, digel wî here lê ne vîn û evîn. Eger ku dikarî tu alî bike, heçî rast e pê re hevalî bike.